Ulemayê tefsîr, tunî alimê îslamî sebebê ku Xwedê Teala karibû Hezretî Muhammed ji Beytul Heramê ji Mekkê bibira yanî asîmana bira Mî'racê. Çima wî bir Qudsê, ji Qudsê hê bir Mî'racê. Hikmetî wê ev e ku çiqas ji misilmanan re Mekke, Medîne miqedes e, muhîm e, ewqas qeder Quds jî wisa muhîm e. Me'lûm ana û çincî herema misilmana Qudsî Şerîf e. Û di Quranî Kerîm de Xwedê Teala pir behsa Qudsê kiriye, di hedîsê Pêxember de behsa Qudsê pir hene, yanî ji misilmanan re çiqa Mekke, Medîne yanî miqedes be, muhîm be, ehem be, ewqas qeder Qudsî Şerîf jî misilmanan re muhîm e yanî. Heta mesela. Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam yani di hedîsê şerîf de dibe ew ê Yehûdî zilma wan zêde be ser rî rê erdê pir zêde bikin bibe lakîn Xwedê Teala qiyametê ranake. Heta ku ev zilma Yehûdiya bi destê misilmana Xwedê Teala wan nede cezakirin wan neşkêne Xwedê Teala qiyametê ranake welew emrê dinyayê rokî jî bimîne. Ê Xuda Ezze ve Celle wê royê dirêj bike ê misilman di Qudsê de wextê Qudsî îşxal bikin û tam kevin camiyê ji xwe ana dixebitin tevî ku paya misilmanê destê wan bisîne. Heta ulemayê Îslamê mesela Muhammed Munîr Xedvan dibê wexta ku temamî le bikeve destê wan Xwedê Teala înşallah wê vî îşî çêke. Ew ê wekî misilmana ûlî be'sîn şedîn tabî di Sûrê Îsra dibê ve qedeyna îlâ benî Îsraîle fîl kîtabî Letufsidunne fil erdî merreteynî ve lete'lunne uluwen kebîra. Xweda dê me teqdîr kiriye, hukm kiriye di kîtabê de ya di Lewhul Mehfûz ya jî Încîl û Tewratê de ku du cara di riyê erde hûn Yehûnî hûn ê zêde îfsadê bikin, hûn zêde jî xalib werin. Heta di kitabê tefsîrê esrî de dibê ana li ser riyê erdê ji Yehûdiya xalibtir kes tune û ji wan bêtir ku îfsadê dikin kes tune, ji wan bêtir ku kes zilmê dikin kes tune. Çimkî îro Amerîka bi tûn heta dewletê Ewropa Tevekî ketine destê Yehûdiya. Heta mealesef îro misilman jî ketine destê wan. Tê bar misilmanê birê me îro li ser Qudsê xeber din tev çi ye? Sebebê zafera Yehûdiya. Ya Xiristiyanan tev sebeb tefrîqa misilmanan e. Binêre Yehûdî Xuda di heq eleya wan de di heqê wan de dibê Kullema ewqedû naren lil herbî etfeeha Allah. Çiqa Yehûdî agirê herbê di dinya de pê dixin, tabî misilmanan ji xeyrê xwe ê dinê berî hev didin, Xwedê Teala wî agirî ditefîne. Ve yufsîdûne fil erdî wellahû la yuhibbul mufsîdîn. Û dawa Yehûdiya, xizmeta wan, xebata wan, çalişma wan we ser riyê erdê îfsadê dikin. Îfsad miletê dinê berî hev didin ji bo ku ew zeîf bibin, ortida Yehûdî guçlî û quwetlî bibin. Îro ev quweta Yehûdiya ku mesela di Qudsê de va 60 sal e, Misilmanan dikujin tabî pir zû de ku îşxal kirine fîtna wan lakîn ku Qudsê îşxal kirine û mesela xaniyê Filistîniyan xera dikin bi dozera bi kepça û wan 5 milyon zêde Filistînlî îro di dervay memleketê xwe ne bi mihaciretê ya şimîş dibin ev ya tevekî jî îftîraqa misilman re ji xeynî îftîraqa misilmana jî Misilman îro bûne hevalê wan. Binê re wexta ku tarîx dibe, wexta ku Yehûdiya Qudsî Şerîf stand dibe anîn bîldiriya ya li mîşkirin gotine em gihîştin îlk hedefa xwe. Îlk hedefa me çi ye ku xelasiya Quds bikeve destê me ama îkincî hedefa me îşxala Cezîrê ye. Cezîre ku Mek û Medîne û Xeyber û topraxê Erebistan û heta Iraqê tev ku em viya bistînin. Heta îja îro wisa bûye ku em Cezîrê de xwisten Medînê û Xeyberê. Ji ku Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ji Medînê çû Xeyberê li wê derê Yehûdiya kuşt heft qel'ê Yehûdiya bin heb û heb û fetih kirin wê bi tûnî Yehûdê ê kuştin ê ku îşxal kirin heta Pêxemberê me bi qîza Huyey bin Exteb reîsê Yehûdiya re pê re zewicê wî jî misilman bû ku Hezretî Sefiye bû. Yanî Yehûdî vî tiştî ji bîr nakin. Îkincî hedefa me dibe cezîreyê ku Mekke, Medîne û Xeyber e. Ema mealesef binêre îro Mekke, Medîne û Xeyber bê herb, bê sewaş ketiye destê Yehûdiyan. Ana em li ser îşxala Qudsê xeber din tamam rast e. Quds di binî îşxala Yehûdiya de ye, ema Mekke jî di binî îşxala wan de ye. Medîne di binî îşxala wan de ye. Bi tûnî topraqê Siûdî Erebistan ev gelirata ku ji petrola Siûdî tê ji ev Hecî û Umreciya tê tevekî digihîje Amerîka û digihîje Îsraîl û digihîje Xiristiyan û Yehûdiya. Heta Misir îro dewleta ku en ereba de dewleta mezin bû. Mesela Misir zemankî micadele di wê de hat kirin ji bo Îslamê îro Misir temamîle dewlet je bi reîsê Misirê bi Sîsî xizmetê ji Yehûdiya re û ji Amerîka re dike. Îro Sûriye tevîye di binî îşxala. Amerîka de ana Kurda jî Kurdê Sûrî ji xwe re qulanmîş ke ji wek petrolê mesela ji xwe re zebt bike eskerî û neyên kuştin Kurda de kuştin. Îro Sûrî di binî îşxala Yehûdiya de qismkî jî yê mesela Xiristiyanan de ye û yê niyarê Îslamê de ne. Mesela Birleşik Ereb Emirliklerî îro ji wan re dixebitin. Behreyn ji wan re dixebitin. Îro ev fîtna ku mesela Siûdiya Erebistan û Îran di Yemenê de ew in binê a misilmanan berî hev didin ku yanî bi navê sunnîtî û şîîtî Siûdî û Îran a dixwazin ummetê tev berî hev didin ev oyna Yehûdiya ye. Tabî ev ya tevvekî sebebê hanê ku ana îro Yehûdî xalib in ku mesela Xiristiyan xalib in tev yanî ku misilman ne yek in. Bîrlik û beraberlixiya misilman e. Wehdeta misilman e ji bo ku ne yek e ji rê wî hawe de evan hanê di xelebetê de ne. Xweda Ezze ve Celle bên Quran Kerîm de dibê În tensurullahe yensurkum ve yusebbit eqdamekum. Eger hûn yardimiya dînê Xweda bikin Nusreta dînê Xweda bikin, Xweda jî yardîma we bike. Ku Xweda yardim ke kes bi Xweda kare. Xweda dibê Innel quwwete lîllahî cemî'a bi tûn quwwet xasê bi Xweda ve ye. Xwedê Teala în yensurkumullahu fela xalîbe lekum. Xweda dibê eger Xweda yardimiya we bike kesî ku li ser we xalib were tune ye. Ê dêmek ava çima Xweda yardimiya me nake? Çimkî em ne bi hev re ne. Binê Xweda dibêje În tensurullahe yensurkum, eger hûn yardimiya dînê Xweda bikin, ê Xweda jî yardimiya we bike. Yek ji yardimiya dînê Xweda, Xweda dibê We'tesimû biheblillahî cemî'an we la teferreqû. Hûn tev bi dînê Xweda bigirin, ji hev neqetin. Ê wextê em ji hev biqetin, ava em bêemriya Xweda dikin. Wextê me bêemriya Xweda kir, me nusreta dînê Xweda nekiriye. Wextê me nekiriye, Xweda jî yardimiya xwe ji me re naşîne. Ji ber wî. Sebeb ew e ku misilman wextê kingê wehdetê nabîne Xuda çêkirine wê ew ro ew xalib e. Loma hem xiristiyan jî vî tiştî fehm kirine hem yehûdî jî loma ewil xizmeta wan xebata wan ku îftîraqê bikin nabîne misilmana tu şîî tu sunnî tu kurdî tu tirkî erebî bi wî hayê wan berî hevdane û gihîştine meqsûda xwe. Roja ku misilman vî tiştî fehm bikin û bigihîjin hev wehdeta xwe çêkin ew ro îqtîdara dinyayê destê wan de. Loma Selahedînê Eyûbî rehma Xweda lê be vî tiştî fehm kir. Heta Selahedînê Eyûbî divê carekî diçe nav eskerê xwe digere bi şev di binî çadira dinêre ku we tev razayî ne dê bi vana fetih çênabe, fetha Qudsê çênabe. Bi vana fetih çênabe dibê wan tîne midekî dirêj Îhyal Ulûma Îmamê Xezalî bi wan de ders dan li wan înî teqwayê dike. Tirsa Xwedê, baxlantiya bi Xweda heta diçe rokî diçe dîsa digere nav çerek we tev şevlimêja dike a divê temam. Em ê bi vana fetha Qudsê bikin û hicûm dike jî Xweda serdestî feth dike. Tabî ê ku Selaheddînê Eyûbî yetiştirmîş kir Mehmûd Zengî bû. Nûredîn Zengî yanî ustadê ê ku teşwîqa Selaheddînê Eyûbî ser fetha Qudsê ê diya di diya jî diya wî bû. Diya Selaheddînê Eyûbî zêder ser Selaheddînê Eyûbî sekinî ku Qudsê fetih bike. Heta dibê Selaheddînê Eyûbî hê sebî bû. Can çû nav sebiya leyz digot ya Selaheddîn got hetê Qudsê fetih bikî tu çi nav sebiya leyzî. Yanî hê ji biçûkî de Selaheddînê Eyûbî rakir û mesela miraqa wî ji Qudsê re bû. Selaheddînê Eyûbî dibê di herbê de ku di bedena wî de birîn hebû. Sa pirzik çêdibû nikaribû li erdê rûnê li rûniştî yanî li piya wek nan dixwar. Ema wextê digot ez çim ser pişta hespê bi tûn ziman êşê xwe ji bîr dikim. Ji ber wî hawî Selahedîn Eyûbî hem alim bû, hem miteqî bû, hem baxliya min têwî bi xwe de hebû û hem jî ana ku mesela van yazarê me behs dikin yanî anî wehdeta ummetê. Ummet ji bo mezheba Şafî, Henîfî, Henbelî, Malikî bi hev re herf dikir. Rabûna tewhîda mezheba çêkir. Mezheb meseleyê cuzî ne. Îmamê Şafîî dibê men qellede alîmen leqiyallah salîmen. Kî teqlîdê kîja alimî muşterî bike wê salim here huzura Xweda. Anî vê ummetê gîja gihand hev. Wehdeta ummetê çêkir ay Selahedînê Eyûbî bi vî hawey wextê nihêr ku ev ummet misaide hazir ji fetha Qudsê re ser destî û eskerî Xweda Ezze ve Celle Qudsê fetih kir ema bi edaletê kir. Wextê ku Xiristiyana Qudsê feth yanî îşxal kiribû. Hat derî me ser hat behskirin ku bi cenazeyê wan heta Sûra dawîn berê hev. Bi 70,000 misilman Xiristiyana di Qudsê de kuştin. Ema wextê ku Selahaddînê Eyûbî Qudsê feth kir 20 heb dibê Xiristiyan di wê de natin kuştin. Melûm ji destê Xiristiyan ser. Ê îro birê Yehûdî zilma ku dikin lakin ê Xweda vê Yehûdî di çavê wan de derxe. Ema Pêxemberê me aleyhîselatu weselam dibê ew ê yanî Yehûdî zilma wan pir zêde bibe heta wisa bibe ew ê misilman di Qudsê de Yehûdiya bikujin ew ê Yehûdî bikevin pişta dar û kevira wê dar û kevir gazî misilmanan bikin bêjin ya misilman û ya Ebdallah. Teale xelfî yehûdîn feqtulhu, were va yehûdîkî di pişt min de ye, were wî bikuje. Mesela ulemayê Îslamê xusen Yûsuf Qeredawi li ser vê hedîsê xeber de dibê, mana ku kevir dibê, dar dibêje ey misliman, mislimanan xeber din, demek misliman bera dibin mislimanê heqîqî û bera dibin ebdê Xweda, gere bera em bibin ebdê Xweda ji ebdîtiya dinyayê ya taxût û zalima û nefs û şeytan û şehwetê derkevin. Ku dar û kevir gazî me ki ya Abdullah were vay Yehûdî ki dipişt me were wî bikuje. Ya bera ev in mislimanê heqîqî ku Quran tarîfa mislimanan dike, pêxember dike ger ev in mislimanê heqîqî ew ê çaxê li ser destê me yê Quds bê fethkirin. Heta ku em xwe çê nekin, heta ku Xwedê ji xwe razî nekirin, em nekin çizgiya pêxember û eshabiyê pêxember ku muhacir û ensaran e, em ê vê mexlûbiyetê mezmedê me bînin. Çimkî pêxemberê me aleyhîsselatu weselam Hûn ê emrê me'rûf bikin nehya ji minkerê bikin. Emrê însana bikin bi îtîba emrê Xweda û pêxember û nehya wan ji minkerat û bêemriyê Xweda bikin. Ku wisa nekin ê Xwedê Teala zaliman bi ser li ser we bike, hûn ê dua bikin duayê we jî qebûl nabe. Rîwayet dike dibe ew ê zilletê bi serî ser we bike. Zillet jî tabî xelabeta duşmin e. A Xwedê Teala wê zilletê ser we ranake heta te'ûdû ila dînîkum heta wan bizirin bal dînê xwe bal kîtaba xwe. Ji ber wî tek çare xelasiya misilmana ku min ê bîra Selaheddîn rakin û yetişmîş bikin belkî yekî bîra Selaheddîn nikan rakin lakîn em toplimkî karin ser hev bibin Selaheddîn. Wextê em bibin Selaheddîn ev jî em tev bi hev re îtaa emrê Xweda û pêxemberê Xweda û kîtaba Xweda û sineta Resûla bikin em bara ji ebdîtiya van taxût û van zalima Emerîqa û ez te re bêjim Yehûdî û Xiristiyana û van taxûtê ku mesela tev îro li ser Yanî miletê misilman her miletkî misilman taxûtkî zalimkî wekîlê Amerîka ya yê Îsraîl û Yehûdiye li ser wan hakimiyetê dike. Îro mesela reîsê Misrê di binî emrê kê de ye? Îro mesela qiralê Siûdî di binî emrê kê de ye? Qiralê Siûdî binê re temamî re xizmeta wan ji Yehûdî ji Xiristiyan e. Ji ber wî hawayî yanî tek çare me ku em ezîz bibin, Xweda dibê welîllahîl îzzetû welî resûlî welîl mu'minîne welakînel munafiqîne la ya'lemûn. Îzzet, şeref, serbilandî ya Xweda ye, pêxemberê Xweda ya mumina ye. Mumin gera bera em bibin tabi'ê kitaba Xweda, sineta Resûla. Ew ê çaxê Xweda Teala me ji vê zîletê derxe. Înşallah serdestê misilmanan jî ey Xweda zeferê bide û umîda me ji Rebbê alemê heye. Mesela ev camîa îslamî ku îro mesela di Diyarbekir de, di vê bulga Kurdistanê heta Tirkiyê de vê micadelê ku me dest pê kiriye umîda me ji Xweda heye ku ê Xwedê Teala para me di fetha Qudsê de ew ê bike çêke înşallah û Xwedê fetha Qudsê ji me re bike nesîb û me teva li Qudsê li mêja yanî şukurê ku em ji bo fetha Qudsê lê bikin Xweda ji me re bike nesîb. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.